Malgerok dem baş, vê hefteyê em gundê navçeya Xîzanê li Tasohê ne. Tasoh bi xwezaya xwe, bi şinatiya xwe, bi avayên xwe, bi dirokê dîmenek gelek xweş nîşanê me dide. A niha em ê biçine nava gund ka tê çi bête pêşiya me em bibînin. Merhaba ana çawan baş î? Merhaba, merhaba baş im. Hûn gelê xêr hane ser seran, ser çavan. Ser çavan Ayşe. Ana ev hatin gundê ve gelek ji dûr bû. Ev yanî gundê ya her ya dawî ye ez barim. Belê dawî ye. Yanî em wextê em hatin gelek gund hebû piştre me got êdî gund me nema belê piştre em hatin şinatiyek gelek xweş hate pêşiya me. Yanî ev gund hinde dûr e lê belê gundê han hûn lê jiyana xwe derbas dikin jiyanek çawa ye çi me behsa wê gundê bike biçekê. Niha jiyana me tu rast pirsî jiyana me vî devrê piştî vî muhaciriyê vî devrê jiyana me niha em hatîne em bijîn em ê gund ava kin tek amaca me ew bî me got dijmin gundê me xirab kiriye em ê tek re zarin gundê xwe ava kin jiyana me ew qas e. Niha jiyana me herê ji me Çê xanî çêkiriye lê hema jiyan û avahiyê hêja kêm e. Heywan, mêwan, jiyan wisa hêja kêm e. Em çend maleyê hene jiyana me em wiha derbas dikin. Ez barim gundê ve berê hatiye şewitandin. Piştre eve heşt sal e hûn hatine gundê xwe. Gundê me nehwê çaran de hate şewitandin. Wextê hate şewitandin em nîzika 40 malan em hebîn. Avahî bî, gund bî, dijmin hat kete tada gundê me hemî şewitand. Heywan, gund, însan, heywan. Axir hema çanê êverekî me gund berda em derketîn. Me gund berda em derketîn. Xwedê ew roja agir berday gundê me, cenazê me ew jî bila ji xala min be, cirmama wî bî, maliyê me bî. Cenazê me ma nava zeviyê de. Pêjna tang topan re, agirê re ew cenaze zeviyê de temam bî, min rakir hilanî danî, sibê min nekarî cenazê wî bidîta. Ci wextê wisa bî got ne vî gola em nave, hûn em nahêlin hûn veşêrin. Got em nahêlin hûn veşêrin, evan got wila ev çendi bê got ne vî gola em ê veşêrîn, binê nevê em ê cenazê xwe veşêrîn. Em hemî derketîn, me gundê xwe berda em derketîn çûn ew gund, ew heywan, ew mal ma wisa, 17 sal e niza çiqa ma wisa, eva heşt sal e dîsa em zivirî ne hana la. Yanî 40 me got sih 40 mal bûn. Wela nîzika sih heft bî niza çiqa bî, tiştekî wisa bî yanî gundekî baş bî, normal bî, ana gorî xwe avahî bî, gund bî, heywan hebî, her tişt hebî. Piştî gund hûn gund de derketin hûn çûne kî derê yanî heme gundî yanî hûn dîsa Kurdistanê man an çûne Stenbolê? Kurdistanê ez liha çûm çûme gundekî liha bêjinê herêma demê kefte herêma Wanê de. Ez çûme mala bavê xwe hema hefteyekî zêde nemam em ji wê tiştê ji me re nemabî xanî şewitî bî nehişte em mana ta de. Wexta bihişte em mana ta de dîsa em nederketî em mecbûr bîn em çûn çûne Stenbol. Ez çûm Istanbul. Eva heşt sal e jî dîsa hûn gundê xwe nû da ava dikin. Heşt sal e tekrar em hane li ho. Heşt sal jî nine wila neh sal e deh sal e axir miletê me pê vî gundê ve nehatin. Gundê xwe ava kirin cihê xwe deranîn. Hindey hatine hindey çav dane zengîniya Istanbul gundê xwe nazivirin. Em wisa hatîn. Niha dîsa em çi dikarîn ê min bi xwe ez rast bêjim amaca min jiyana me ew bî bedelê vî gundê me daye. Seba vî gundê me ew qas ezîz dane, ê me amaca me ew e. Min got ez carek jî zivirim pêm cihê landika xwe gund ava be tê de rûn. Jiyana me ew e. Ano mesela hûn heşt sal e hatine hûn nû de gundê xwe ava dikin. Ez barim berê yanî pezxweyîkirin jî hebû. Pezê ve jî aniha çi ne heydî heydî ez barim yanî hûn çêlek xwedî dikin an jî pez yêdî. Ana gureyên kanê xwe em dixwazîn ava be, em dixwazîn çêbe. Şexsê ez im, ez dikarim dîsa yanê çiqa tengasî be, çiqa nexweşî be, ez dîsa gund dixwazim, avakirina gund dixwazim. Ez dîsa avakirina gund dixwazim. Ez gelek spas dikim ana. Spas ji we re jî hûn gelê xêr hane ser ser çavên. Merhaba ana çan baş î? Baş e Rebî silametiyê de canê we sax be. Ana me hêşta ji gel ana dê cê axivî yanî ev gunde nû nû da hûn hêdî hêdî ava dikin yanî wextê te heşt sal pêşiya niha te hate ew hêstê te ça bû 14 15 sala hêj zêde gundê we vala bû bê xwêdan. Hêstê me diha û em hatin diha kêfa me xweş bû diha sebra mir û me milaketê mir û tê. Berê hûn kî derî bûn yê wextê hûn gund derketin? Em diha em berê çûne Stenbolê. Paşa hûn ve disa mala xwe bar kir hûn. Bar kir hatine li. Ew mesele te Stenbolê jî jiyayê jiyana Stenbolê û gundê çawa ye yanî ferqa wan? Stenbolê xweştir e. Yanî vê derê her her derfet heye her tişt bin destê te ye belê lê gundê we gelek dûr e belkî zostanê gelek sar e her tişt bin destê we de ne belê dîsa jî. Dîsa gundê mirov daha xweştir e. Çiya ye, zozan e, me heywan xweyî dikir, me dewar xweyî dikir, em parêzan dihatinîn. Ez barim piştî vê gundê çi gund çi nin, zozan in gotine me. Mesela zozan in de we ça dikir, hûn çawa çûne? Me diçû bêrî bî, me konê xwe veda, me pez xweyî dikir. Piştî hûn hatine lê ye, yanî ev her sala hûn hatine ye, hûn qe çûne zozanan an? Heywanê me tune dî, me heywan tune em naçine zozanan. Wek hûn dixwazin wek hûn heywanan kirin biçine zozanan? Em dixwazin wekî destê me bê em dixwazin lê hema niha destê me nayê. Belê. Mesela hûn berê hûn jiyana zozanan dizanin, ew berî berî wan tê, her tişt hûn dizanin yê cîwanî nehe gelek ser wan jiyan. Me ji xwe dew dikeya. Paz didût, me keş çêdikirin, me kiviyê rûnan çêdikirin. Yani ve her tiştê xwe xwe bi xwe çêdikir. Çi tiştê hazir? Tu tiştê ho hêvêna me yê me bi xwe çêdikir. Hevî tirşka me yê me bi xwe bî. Tu tiştê hazir me netanî. Belê aniha gund bi jî hêdî hêdî ew jiyana hazir ve dê jî derve têtin ketiye nav gund. Dîsa em hatîne li hojî dîsa yê wî cemê hazir tînîn. Êdî hêvêna me jî tune û. Heywanê me tune ke em hêvêna xwe çêkin. Belê mesela ez dixwazim bême wê derê yanî jiyana gund de zarok aslında vê çandê rêwe dibin yanî pêşeroj de mesela hûn çawa bêriyê dizanin zozan dizanin gelek zarokê gundan jî wê tiştê bizanin ku pêşeroj de ew jî bikin. Belê belê înşallah tê bên em zanîn heywana xwe yê ke neke em dewam bikin înşallah tê zarok jî zanin. Belê. Gelek spas. Şevanên hêja bernama me didome. Bi rastî jî gundê Tasûf bi xwezaya xwe dîmenek gelekî xweş nîşanê me dide. Bilê xwezaya wê di nav gundê de dê du dêr jî hene. Tê nehe mamo ji me re basa wan dêran bike. Merheba mamo çawa baş î? Merheba em baş în ji we re spas dikin hîn xêr hatine li vî gundê Tasûhê. Gundê Tasuhê dîroka xwe de dîrokekî kevnar e. Bi ema 114 sal e misilman hane tê de, lê 570 sal destê ermeniyan de maye. Wî 570 salê kî bera me de ermenî ta de bîne, du dêrê wan hebîne. Yekî dêrekî şehredêr hene, nav çand mizgeftê mezin wê piçû. Yek jî dêrekî şexsî hebûye. Ew ê şehredêr nava gunda bûye hemî îverê birayê me yê ermenî hemî tê de ola dînê xwe tê de pêk anîne. Û jî ew ê şexsî hebûye ew ê yekî bûye dudan bûye ka ew çend li bîne tê de çankî wan jî pêk aniye heta sala 1914 ê kî Tirkan rabî Osmanliyê rabî soqirima Ermeniyan danzdehê Nîsanê de çardehê meha Sibatê vî gundê Ermeniyan bî şer çêbî sê cendurme li ha gundekî xarê heye sê cendurme li wê hane kuştin du cendurme jî bi gundekî mayê hebî navê Wî gundê jî Sikûr e, ne ji xeyna Tasuhê, di gonê Kelû, Kelûyê Sikûrî. Li wê rabîn lêdan biraziyê wî kuştin, 13 lib ermenî qir kirin, kuştin. Fidayî hatin navçan îro em bêjin gerîlayê me. Navê wan jî Fidayê Ermeniyan bî. Savaş çêbî çardehê Sibatê de eşîratê vî miletê rabî liha lê da hane se gundê wan. Hane se gundê wan vistan bû, berf bû, bager bû, şilî bî. Jin zarê wan hemî pêxas bûn, cil tune bûn, bî hevçûn neman. Em hatin ketîne gundê wan de, evanê sala 900, 1400 da çardehê de em hatîne liha, heta niha destê Wellah na misilman in, ne nikarim bêjim misilman in. Misilmanî wisa nîne, gelekî ev ê ji dînê Muhemed biya, ser heqîqeta Muhemed biya, zarar negihanda tu kesê. Zarar negihanda, ew ê ji bona dînê Muhemed nînin, ji bona Osmanliyê bîne misilman. Osmanlî jî şa sextekar e, yanî dînekî we yanî heqîqî bi wekhevî bi edalet tune ne, dînê wan sextekar e. Wî rojê heta niha em mayne vî gundê de, em teserûfatî dikin, gund jî ewilê 13 mal bî, heta rabî 27 malê, rabî 40 malê. Bî 1994 ê ew bîne taştiya sibê em kurd bîne şîva êvarê. Em bîne şîva êvarê tirkan li me de em jî mahcir kirîn gund xira kirin. Heta îro destê me de maye lê em bernadê naçîn. Em malê xwe bidin, canê xwe bidin, kurê xwe bidin, keça xwe bidin, xwîna xwe bidin me daye û em ê bidin jî. Yanî tu bêjî em ji wan re berdin, serketin jî yê me ye înşallah em mezlûm în. Em ketîne riyekî wisa de înşallah bi xwîna xwe em bi xwîna xwe tu kesê destê tu kesê we bernadin. Em ê qazanc bikin înşallah bi dawa xwe de em heqlî ne. Ew neheq in, ew dawa zulmê dikin çimkû Xwedayê Tealillah însan dema çêkiriye qetla wî nede destê tu kesê. Ruhê wî gotiye ruhê wî ancax a bistînim. Ê pa bila Tirk bişine lê Xwedê bila bêjin te ev ziman nedaye wan. Te çi ev ziman da wan? Ê em nikarîn em gazî Xwedê dikin lê wîca bila Xwedayê Teala jî bêjte wan heyran me ev ziman daye we. Ka hûn çawa vî zimanê nahêlin zimanê xwe xeber den? Ça ereb xeber diden, ça faris xeber diden, ça tirk xeber diden. 182 dewlet heye, hindey dewletî wî milyonê jî tune nin. Ê em 40 milyon în, ê irada me nade destê me, özgürlüka me nadene me, em jî tê li ber xwe bideyn, em ê bideyn jî û em ê bikeyn jî heta roja Hingî xwîna Kurdê heye tê li ber xwe bide. Belê gera me gundê Taso berdewam dike. Niha jî dayikek aştiyê li cem min e ka tê ew ji me re çi bêje. Merheba anê. Merheba. Çawan in baş? Baş im. Hûn pirsa çi ji min bikin? Em piçekî ew 94an de gundê ve hatiye şewitandin. Ew 94ê de gundê me hate şewitandin. Em koçber bîn. Dewlet 20,000 dewlet kete dûra gundê me. Em koçber kirîn. Em riya sê saetan saetekî ji gund dûr kirîn. Em birînê xistine tê de dewletê agir berda gundê me. Sala bab û kalê me çi kirî heta wê rojê hemî şewitan. Zarokê me kene çilçiyan du rojan me zarokê xwe nedîtin. Em jî koçber bîn hindekî me çûne em zivirîn. Em zivirîn hatîn hindek bi sê çar rojan em mayne birçî zarokê me mane birçî. Em zivirîn hatîn Me hindekî arvan xwarin. Me deranî me got em ê bixwîn deyne zarokê xwe. Zarokê me nemirin. Ew jî qaziyax kirin agir berdanê nehiştin em deyne zarokê xwe. Em koçberên hindê çûne Wanê, hindê çûne Stenbol, hindê çûne Çukurava. Em bela bîn. Em bela bîn. Em çûyîn em zehf yanê perîşan bîn. Em perîşan bîn me got ecêba dinyayê em ê çankî derkevîne derve derkevîne soqaqan derkevîne derve. Rojekî me dî du gûrevlî hane mal. Du gûrevlî hatin dilê me xweş bî. Me got kirê hevalê me jî li ha hene. Hevalê me jî li ha hene. Me qasekî dewam kir. Ma kurekî min Îsa zarê xwe jî xeber da. Kurê min çû Qofeksûnê. Çû Qofeksûnê em jî kiriyê de bîn perîşan bîn. Dikir tanî me idara xwe dikir ma sê rojan kurê min winda bî. Roja çarê me dî destê 20 polîsan de anî mal ve. Got ev kî ye? Min got kurê min e. Got ne teror e. Min got kurê min e, teror nîne kurê min e. Ma kurê min girtin. Kurê min girtin ez çûm min got kurê min çi kiriye? Ez çûm ez ehliyetê rûniştim min got kurê min hîna ben. Got wellahî em ê Quranê sûnd xwarin got em ê kurê te bên dîsa berdin. Birin pênc salan hepis kirin. Sala pêncê derket çû Wanê êxistine 15 rojan êxistine jî temê de. Jê derket kurê min wenda bî îsal îsal 20 sal e. Îsal 10 sal e kurê min wenda bî. Qîza min jî dema ku avê ne li ha qîza min got Dadê de ez nikarim bisekinim. Qîzekî min jî wenda ye. Got rojê peresûn di du peresûn her roj me îşkence dikin, me perîşan dikin, me îşkence dikin î de narînim. Ew jî wenda bî, ew jî ya nizanim, ew jî wenda bîye. Jê heta niha em vegerayne gundê xwe, vegerayne li ha. Me got em ê biçîn. Înşallah em ser bikevîn. Em hatîne dîsa hevalê hêja. Dûrima me ev kirimê sûncê me ye yan sûncê dewletê ye? Sûncê me yan sûncê dewletê ye? Dîsa kurd nerm e, germ nîne. Nerm e, germ nîne. Em jî înşallah em ê ser bikevîn. Serketinê me ye înşallah em ê ser bikevîn. Serketin, serketin ji me hemiyan re serketin. Belê temaşevanên hêja bernama me didome niha jî mamê Bedrî li cem min e ka ev tê ji me re çi bêje merheba mamo. Merheba Xwedê ji te razî be xwîşka min. Çanim baş in? Allah hûn sax bin. Cemaeta we Xwedê ji we razî be gelê sipas dikem ji bona azadiya Kurdistanê her çar wekî Kurdistanê bane dengê min dernakeve bêhna min diçe. Zaf sipas dikem. Elhamdulillah. Rehetsiziya me heye, nexweşiya me heye. Ji bona rehetsiziyê xwe têne li hatêne li barê salixiya me çêdibe. Derdê me ew e, neyverê oka me ew e. Tên piçkokekê pariz mariz datinî, zevze mevze heta dite payîz payîzê dişîn. Hêjta heval jî me gel ve axift nava gund de gelek cure heyvan henin hanî hem nav çiya hem nav gund. Wala heywan çiya de çiqavên kew, kêvûşk, rûvî, hirç, gur, beraz, em bêjin beraz tirkî bêjin domuz. Ew hene. Koçer hene pazê koçeran heye li dewar hene. Gunda jî Du heb çêlek hene, yekî Xilî Sêjedîn e, yekî Ehmed e. Du heb gûlikê vî Hurmetê ne. Du hêz, du dewerê stûrê min hene, kerekê hêstirê. Ê min in mesa emanet in. Ew in, yanê heywanê me jî niha ew in. Mahir ew jî. Gundî çin, mahir dixuyên. Dûv lepişk hene. Hem bijî mazalîk tirkî bijîn keltenkele hene, pas pas kene, çûk hene, tayrik hene ew in. Kengî gelek zêde dibin yanî mahir an jî. Wextê wan zemanê wan kê buharê de tune. Niha êdî kê buharê de mahir tune, mahirê niha ê bijî mahirê har in. Mahirê niha keşkînî ne têne însanê salirmîş dikin. Însanê hajê xwe tune be bête însanê digire. Hinek mar henin bêjehr in yanî jehran nîne hinek jî. Mohrê bêjehr wiha ne. Ew mohrê bêjehr bêjin mohr hemû jî jehr in. Ew bêjehr digirin. Ji here wî jê digirin berdiden. Hê bêje her ew in. Lê yanê bi me her qismî dema ji cûcûkîna xwe derket hemî ji jehr e. Hê tînin di mesa li hene yabancî dewletan. Tînin digirin şûşê dane dirahnê wî. Ew jî jehriyê te bêje berdiden bêje bê jehr e. Bo çi yani tiştek wisa dikin? Ya ew jehriya vî tunun însanê bi gezê tun nabe. Ew xwes e. Yê jehr yani bêjin yê hani diçe mirovan ew henin? Belê. Marê jehr hene. Ez barim çîrokê ve jî heye bi mar. Ne çîroka ne nezanim. Mar dema li însanê vede hema dema dirahinê marê giha bedena însanê tawekê xwe werdigerîne. Dema xwe werdigerand ew însan çûyî ye. Mar jî heye însanê dide xwe newergerîne hema lê dide berdide. Ew jî yenê ji herê xwe tavêje. Sê çeşîda mar însanê digeze. Heywanê jî ev e em bêjin mazalîkê ve hate li ha. Hindê bêjinê keltenkele. Gum em bêjinê gumgumû. Wala em bêjinê mazalîk. Niha ev bû nav gund de. Mesela gire Yanî çawa bêjim pancar an jî tiştek heye wextê mahir we dide hanî stane ser birînê. Ew pancar heye em wî pancara nas nakeyn. Berê zanîn ji ber ku. Gelekî hebe ew em bijnê gûrû bijnê gûrûzû ku mahir ji hera xwe tavê jî mehsa heywanekî heye em bijnê jûjî. Ew mahirê digire. Dûvê mahirê digire mahir xwe lê dide lê dide mahirê dixwe dema xwe xilas kir diçî wî derdixe dixwe. Wî wî giya em bijne gurûzû wî giyayê derdixit xwe ji herî tovê jê. Piştî muharê diçî wî giyayê derdixit xwe. Dema dixwe ji herî tovê jê. Wan xêrê Xwedê. Ji te razî bît. Ana te niha vê heyê ve çirînê tê wan çi lê bike? Em ê gêne li hêv. Niha lê sê cire hêrî heye. Ev wan ferqan çi ye tê wan? Hêv ev jî kêne mînderk. Eva ya li hêv, eva ya mînderk. Ev jî tê bite mînderk. Ferqa wan çi ye? Mesela eva hêj spî ye. Ev sik. Çawa? Ev ewran e lê ev boş. Ez barim malek we şewitiye erê ber hindê ew hûn nû da heyê xwe tişon ve çirîn. Malê me şewit. Ana niha hêşta ji me gel te axivî ez barim tu bo ta yanî tu Stenbolê bûye bi eydê te hatiye lê. Eva me kengî we te Stenbolê te jî tu tişê biçekî bi asayê bike. Me em hocê çûne heta niha Stenbol bî. Wextê gundê we hata şewitandin? Ay wallah. Wextê hûn çûne Stenbolê çî we hebû we çawa xwe xwedan kir? Wallah tû me cî tune bî. Na wallah. Mêrê min nexweş bî em çûne. Qirkekî min li wê bî û dekî wî hebî em çûne tê ve heta me tora têra ber pê xwe dî. Zarokê te Stenbolê mezin bûn an? Ne hemû Stenbolê tê jî nan yê hatine gundê xwe hene nan. Wala li bê hotiye. Ay wala. Ev e mêj ve ez te Stenbolê tê jî yanî jiyana te ya vê derê ya lê ferqa wê çi ye? Te berê wextê hêj tu neçûyî Stenbolê te gund te çi kar dikir te çi dikir rojane? Xwaz didût me çêlek didût me dew dikeyo me ew dikir. Ay wala. Parêz dikir non tipaht. Belê wextê hûn çûne Stenbolê yanî jiyanek weha hazir her tişt tu vedikirî bi pere vedikirî. Wala perê me tune bî. Yanî wextê mo gund de gelek mo hewceyî pereyê nabîtin. Wala mirov gund bi perê mir kû bi perê mirov tune bi mirov gund e. Di xebat hebe. Gere mo bixebite. Çend neviyê te heye ana? Ha? Çend neviyê te hene? Neviyê min li hem zanim çend li bir. Gelek. Ne he keçê ê kurre û ê neviyan da. Çend zarokê te hene? Zarokê min keçikeke û çar kurik. Çend zewicî ne çend zarokê hen tu nizan. Na wala hem zanim zaf in. Xwedê û te fêl. Ay Xwedê. Ez gelek spas dikim ana qewet pişt. Gundê we nehata bi şewitandin te hingî bar kir. Em bergê do bir bî. Piştê gund hata şewitandin dîsa. İlk ewwelê hama vî gundê însan hate vî gundê. Ez carekî home cezaevê, keça min cezaevê de bî Mûşê. Heta min got ez neçime gundê xwe nayim. Ez hatime alha însan hîç bergê min hote bî. Gund şewatê însan bergê min hote bî gund. Ez dîsa home alha. Ez dîsa home alha. Rê hebû yanî? Na welleh rê hemû ewsa keme bî çiyayê home alha. Te got Wextê gund hate şewitandin sê malbat hatine mala min de. Sê malbat hatine hone mala me de. Mala kê mala Saricedîn bî, mala birey me bî, mala mamekî me bî. Heta keng mesela we çawa jî. Mehekî mane tê de heta me xanî girt, gêce qûnd û derber me girtin. Tu tiştê wan tune bî, tu ahê wan tune bî. Ma rû tazî hatin. Yani piştê gund disa hatine vegeriyan gundê xwe. Piştê gundan vegeriyan. Lê wela niha ev xwe hêj no malê nî ez niha me liha. Malê nî eh eh tê me liha eh porcî ha me liha. Eger rojê jî ya xwe xwe nabim memleketê xwe nabim. Ez ê bim xwe di heske liha xanî jî çêkem bê me liha jiyana xwe liha bikim. Ma axa xelqê nabê min mektepûta xelqê nabê axa min jî nine tu welatê min jî nine. Ne walla ma wext jî no. Jiyana xwe mirov ser axa xwe bike deho xweştir e. Yanî ser axa mirov jiyan. Ser axa mirov deho xweştir e, deho jiyana mirov çêtir. Hindik heywanê me kuştin, hindikê ber me kuştin. Gund hate şewitandin. Gund şewitandin ol ho hêstir di kopê de çe girêdayî bî wisa tivek berdonî kuştin. Ne çi heywantî yanî. Ne heywan ho şewitandin gu agir berdane gûbê wisa dema wextê agir berdonî heywan hemî tê de şewitîn. Hûn hatine gundê xwe hûn nû de ava dikin çi pezmez hûn nayînin? Înşallah her salê em ê tiştekî niha yanî wisa êvere mirov tune ne. Eva du sal e sê sal e hone niha du sê dewar li ho nîne tu ji xwe re xwî dike. Em ê bên înşallah em ê heywanan jî bînîn, em ê dewaran jî bînîn, em ê pez jî bînîn, em ê hemî tiştî jî bînîn cihê xwe xweş bikin malê xwe çêkin. Ev malê xirabûne li hevê derjê hûn van nû de naçêkin an hûn. Wela xwe de hez ke em ê çêkin. Her salê yek tê çêdike. Inkama kî geh tê ew tê çêdike. Heta li wê piçike mala xwe ava kirin pere tune ne ancax her carî. Bibê he te cûrîn bibê he te yê xirçe bibê heye te çi bibî vî çiyayê heye. Totak jî nebe totakê he pincar rewcê tê xwarinê ye te çi pincar bibê vî gundî he. Nava gund Erozgan de jî heye. Eroz eh nava gund de jî heye Erozgan de heye. Biharê hûn diçin pancar berhevkirin li çi mesela ew pancaran hûn çi lê dikin? Hûn hişk dikin an kene? Tînin tipêjin, tînin dixine nêvca jî panîrê xwe. Tînin tipi hindey wiha miletê wisa xûb xûb dene miletê tibe ji xwe re. Ji bo yê xêra xwe nefirotinê. Ji bo yê xêra xwe milet dete miletê. Hûn nafiroşin? Na wela em nafiroşin. Anha di 20 kîloan jî yey bê bibe nabêjin em difiroşin dema wisa denê dibe. Ew te got hin dikene nav penîr de mesela kîjan pincaran dikene nav penîrê? Bêjnê kurat, cûhûrî, ê xirçê, ê Sîrîk? Sîrkê. Sîrîk wela biçe zêde dûr e wisa zêde noşine sîrkê. Heye. Dûr e yanî ku hindey dixwin hindey naxwin. Gundiyê me qewî sîrkê naxwin. Hinek gundî tenê mesela sîrê kena natin. Tînin, kirengon jî tînin, tirş dikin, hişk dikin. Ew jî heye. Û niha jî yê mala Saricedîn hebe hewe bi li hindekî dene we bixwe zaf xweş e. Anan dehe ez varim heme pancer hişk bûye nehe hebî jî. Hişk bûye, çiya hişk bûye ma dûra pincarê çiya hişk bûye. Niha tu bihara ewil heyva gulanê tu bê, tu here çiyayê tu tu bar bar kîrengon kiyarkon tu nîbînî. Kiyarkê an, rebêsan, ê xirçê, cûhrînê. Merheba ana em dikarin te nas bikin. Navê min Memîxan. Emrê min jî 50 sal e. Ez keçiko vî gundê me, vî gundê de jî zewicî me. Jina kurxalê xwe me. Mala xalê min jî dengbêj in hemî. Pîrka min bigire, kolkê min bigire, diya min dengbêjî dikirin malan de ji xwe re. Wextê civak hebî, wextê diwan dikirin û dan de ji xwe re digotin. Zarokê xwe re digot, ber zaroka xwe yê piçûk re ku hejan dibû, dayika min digot, xweyê min digotin, birayê min digotin. Malekî dengbêj e, ji bo wê ji me jî xwe naskirî ne, ji wê gelê xwe, ji bo însanê xwe heta vî gavê jî xwe naskirî ne, serbilind in. Înşallah serbilind re xwe jî jiyana xwe jî pêk tînin. Û em piştê te jî nehewê di çarê gundê me şewitand. Em hemî derketîn koçber bîn. Hindek çûne Stenbol, em hindek jî çûne Tersê. Salekî mane Tersê. Lê gotin memleket welat ava bîye mêrkê me hurga em hatî ne la em çi hatîn em zaf pîşman bîn. Hevalê me hemî çûne Îstanbul hindey ma bîne la. Em hatîn ketî ne ez dikarim biaxivim. Dayê mesela te gotiye em çûne Stenbolê mesela te basa çanda dengbêjiyê kir. Mesela lê çanda dengbêjiyê hebû dayika te te xwişkê te birayê te dengbêjî wextê hûn çûne Stenbolê hanî çanda xwe ve ça jiya ya dengbêjiyê dibêjin. Em çûne Stenbolê dengbêjiya me êdî xilas bû. Her kesek kete îşê xwe, her kesek kete mala xwe. Birayê min Mehelekî bî, ez mehelekî bîm, kuçikê min mane yê Edenê bî, yê li memleket Hîzan de ne, em hemî bi lav bûn. Negihîne hev, êdî me dengbêjî nekir, me karê malê kir, karê zarokan kir. Karê. Yanî te mesela wextê te basa dengbêjî kir, te mesela wextê zarokê xwe dirazandin, dengbêjî an jî dawetan de jin gelek yanî wext. Dengbêjî dewlemendiyek mezin e belê jin zêdetir vê dengbêjiyê dikir. Ya wî zemanê jî heval zaf zor ser pîrekan hebî. Belê. Me diketîne odekî de me derî dadida me digot dengê me negihete mêr. Hingê digotin şerm e an jî. Belê şerm e şerm dikirin digot dengê me negihete zalama şerm e. Belê. Şerm dikir lê niha maşallah zemanekî xweş çêbûye. Çi jin çi mêr ferq nake ba me. Însanê serbilind serfiroz be. Ba me ferq nake em dawetan de jî dibêjin, civakan de jî dibêjin, şara zeviyan de jî dibêjin, her derekî de jî kêfa xwe dinêrîn dibêjin. Dîsa dengbêjî dikin. Di nav van çîrok dengbêjî de zêdetir çîrok henin. Mesela çîroka tiştekê ye. Çîrok jî belê heye ez kesa xwe re bêjim. Mesela çîrokê te dizane. Belê sê çar heban ez dizanim. Diya min zaf zanîna hemû ez zaf hindik zanim. Ez sê heban zanim. Belê. Meselekî hevî bû hirçek hevî. Belê. Got keçikekî me em ê bêjin çûbî çiyayê ji hevalan qeta bî. Hevalê wî alekî çûbî ne ji alekî hatibî. Wisa bêje rast e jî ez nizanim ji rast e. Hirç hatiye pêşiyayê daniye ser milê xwe biriye. Belê. Biriye masa ji kefta xwe. Biriye ji kefta xwe qasê şeş mehan li keçikê gerane pa ne hirçî biriye xev kiriye ser şûnê tune cil milê cî ne qet hindî her de biriye. Belê. Biriye şeş mehan bêje qasê şeş heft mehan bêje zarok çêbîne wellahî ez nizim bêje zarok çêbîne nêvek hirç bîne nêvek insan bîne dê gerane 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 çûne ber qendelê Bêhna genî hatiye tê ve wan got ne got kes sax e. Got ne va tove hirçê xwe ye çûna birayekî wî piçûk hebiye xwedê lê da kirine çûwe çûwe tê ve xwîçka wî tê ve bûye sax bûye. Xwîçka wî tê ve sax bûye gotiye tu tove çi dikî hirç tê ve nîne. Hirç tê ve nîne. Derketiye bêje wela ez dihatime hirç hatiye pêşiya min me hevît kiriye bêje mêrê bêje nazo. Hevîrê te piçpiçî, bebeka te dibeecî, tu ku dadî were. Bebek Bebekokekî zarokekî piçûkî dergûşan bûye. Destê Nazo bûye. Nazo qîz nebûye. Nazo jin bûye. Belê belê. Îca gotiye hevîrê te piçpiçî, bebeka te biecî, Nazo tu ku dadî gerî were. Wextê deng naçe naçe bêje bêje bazê temala xezûrê xwe bêje wela min daye. Çond mişte re gotî pê digerin wê tê ve. Û tînin têne malê bêje tu çima hevalan qetî min re hevalê xwe naqetî gotiye wela ez çûme min hevîr kiriye zaroka min gergûşî bûye. Belê. Hatine dawiya bernama xwe. Vê hefteyê em bajarê Bidlîsê navçeya Hîzanê gundê Tasohê bûn. Tasoh bi rastî jî bi xwezaya xwe nav û deng e. Xweyî dîrokek kevnar e. Ji berê ew gund hatiye şewitandin lê belê gelê gund nû da jiyana xwe awa dike. Heta bernameyek din bimînin xêr.